Bi taybet piştî hewildana darbeya leşkeriya 2016 vir ve li bajarên Kurdan xebatên rojnamavanan pir zehmet bûye. Li gor daneyên komela xebatên medya û hiqûqê Melesayê di nava salekê da li bajarê Wanê û derdorê wê 27 rojnamavan derketine pêşberî dadgehan. Herî dawiyê bi biryara serdozgeriya Komariya Erzurumê rojnamavanê Ajansa Mezopotamyayê MEAyê Dîndar Karataş li Wanê hate binçavkirin û pişta jî ew bi îddiaya endamtiya rêxistina Partiya Karkerê Kurdistan PKK hatibû zîndankirin. Rojnamavan Karataş beriya girtina xwe ji bo kamerama axivtibû û behsa zehmetiyên rojnamavaniyê kiribû. Berê ku jî dizanin li herêmê da zulm û zorderiya li ser gelê Kurd em jî têda nesîbê xwe jê digirin bi rastiya dikarim vî bêjim. Ji ber ku li vê derê di vê herêmê da gelek caran bûyerên hintî ji mirovatiyê pêk tên mafê mirovan tê nebin pêkirin. Ji ber vê yekê mafê rojnamevaniya jî tê pêkirin. Her wiha di 13 Cotmehê da jî rojnamavana jî nivsê Şêrîban Abê, Nazan Sala, rojnamavanên MEAyê Adnan Bîlen û Cemîl Ugur bi îddiaya çêkirina nûçeyên civakiyên dijberî dewletê û xebatên terorîzmê hatibûn girtin. Em ji bo ku heqîqetên nîşanê civakê dikin rastî astengîtin. Hevalên me ji bo ku heqîqetê derdixin holê rastî vê astengîtin. Ji ber ku ji bilî li herêmê ji bilî çapemeniya Kurd kesên van rastiyan dinivîsin tune nemxabin. Taybet astengiya li hember tundiya li hember bîrameya Wanê em berdewamiya girtina çar hevalên xwe dibînin. Rojnamavana jî nivsê Aynur Aslan dibêje ku hevalên wê piştî nûçeya du rûnişvanên ku ji helîkopterê hatibûn avêtin ew hatine zîndankirin. Li ku derê em bêjin mafê yekî hatibe bin pêkirin em li wê derê ne. Wê derê em xebat dikin. Dewlet jî vê rastiyê dibîne. Ew mafên bin pêkirî, ew işkenceyê hatê kirin, dixwaze veşêre yani. Naxwaze kes bîne. Ji ber vê yekê ew çar hevalê me hatine girtin. Oktay Can Demir ev 17 sale li Wanê rojnamavaniyê dike û tinê di nava 5 salan da derheqê wî da çil lêpirsîn û nêzî 20 doz hatine vekirin. Can Demir di axiftina xwe da rojnamavan Adnan Işık û Orhan Karaanku di salên 1992 da hatibûn kuştin bi bîranî û got ku ev 5 salin xebatên ragihandinê dîsa dibin xeterek mezin de ye. Ewa 5 sale li êrişkin bin çav di girtinê dikin. Em dedikevine kolanê naylin em nûçeyê xwe takîb kin. Polîs êrişê serme didin. Em nikarin şoraxa xebata xwe bikin. Çaka em çin emniyetê îfade didin. Lejine me te ev nûçe çima çêkiriye? Te ev nûçe pê talimata kê çêkiriye? Ewa talimata örgütê ye. Diwan nûçe çima çêkiriye? Derdê te çi ye? Em ji çanda çapemeniya azad tên. Em şoptarê Apê Musa ku di kuçeyan da hat qetilkirin tên. Ev çand tûcarî em bêjin li hember astengiyan, li hember tundiyan, li hember binçavkirinan gavek baş ve navêje. Heke em li hember vî gavek baş bavêjin bila bê zanîn ku em karê rojnamegeriyê baş nakin. Em ne rojnamegerin. Li gor daneyên Sendika Rojnamavanên Tirkiye TGS niha heftê du xebatkarên ragihandinê li zindana dane. Arif Aslan, Dengê Amerika, Wan. Bir saniye. Hayır tamam bir saniye.